Seher kitabının ilki içimdeki erkektir hikayenin. Em gelek êş dikişînin û dibin şahidê gelek xemgîniyan. Em neçar dimînin ku serdanên şerm pêk bînin. Lê piştrast bin, piştî ku li Tirkiyê mirov ji hev hez bikin, aştiya civakî di xwe de qebûl bikin. Çawa ku beriya 100 salan dawiya wê gelek baş bû, Tirk û Kurd û hemû kesên li Tirkiyê dijîn, bapîrên me çawa ku hemû bi hev re dawî li dagirkeriyê anîn û komareke ciwan ava kirin, dê cardî dawiya wê bê hempa be. Vê carê di sedsala yekem de tiştên me nekirine û me nekarîne bikin, kêmasî û şaştiyên me hebin. Em dê hemûyan bi hev re çareser bikin. Em dê aştiya civakê bi hev re bi ser bixin. Serdana min xwedî girîngiyeke cuda ye. Min beriya niha serdana Başûrê Rojhilat bername kiribû, lê ji ber şikestina lingê min hat taloqkirin. Ev serdana min bê serdana girtîgehê nedibû.